Hinek encam derket. Li ser biryara Amerîkayê ya dayîna çekên giran ji bo YPG'ê Hevseroka MSD'ê Îlham Ehmed got, Ev biryar ji bo serkeftina pêngavê girîng e. Ne tenê ji bo vê pêngavê, ji bo em serkeftinên mezin bi dest bixin gavekê girîng e. DAIŞ çar sal e li Reqayê ye. Tê gotin li wê derê amadekariyên mezin kirine. Ya ku niha tê kirin rizgarkirina cihekî ye ku weke paytexta barbariyê hatiye ragihandin. Ji ber vê yekê ji bo em amadekariyên mezin bikin divê biryara hatiye dayîn bi çi awayî neraweste. Ji bo bajar di demekî kin de bê rizgarkirin ev pêwîstiyek e. Ehmed bi bîr xist ku di biryara dayîna çekan ya Amerîkayê de ji bilî dayîna alîkariya çekan tê gotin ku divê gelên Sûriyê çarenûsa xwe diyar bikin. Îlham Ehmed got wê demê divê yên xwedî projeyên bi vî rengî bên qebûlkirin. Yekane hêza ku di vî warî de xwedî proje ye em in. Ji aliyê siyasî ve ji bilî me çi hêzeke din ya xwedî proje nîne. Tevî hêza siyasî û leşkerî yekane hêza ku projeyeke berfireh ya di vî warî de heyî em în. Dost û dijmin her kes vê dizane. Di derbarê projeya xwe de em ji her şêweyî nîqaşan re vekirîne. Nêrîn û pêşniyara kê hebe em amade ne pêre nîqaş bikin. Îlham Ehmed bal kişand ser dek û dolabên Tirkiye digerîne û got, Tirkiye di nava lîstik û planên gelekî qirêj de ye. Dibêje ew li dijî destkeftî û sîstemekiya Kurdan e. Lê belê rastî ne tenê ev e. Tirkiye êrişê ewlekariya giştî ya Sûriyê dike. Tirkiye di mijara Sûriyê de bi rengekî demkî, carna jî di zik hev de bi rejîma Beis, Îran, hêzên hevpeymanan, Amerîka û Rûsyayê re tifaqan dike. Berjewendiyên wê li kî derê bin ku ev berjewendî ji bo parçekirina Sûriyê ne, avakirina sîstemeke Sunnî û bêyî Kurd e pê re îtifaqê dike. Bêguman Tirkiye ji biryara alîkariya çekan ya ji bo YPG'ê gelekî bêzar e. Li gelek platforman ev kir mijara bazarê. Daxuyaniyên di asta gef û şantajê de dan. Ji ber ku YPG û HSD li dijî planên wê yên mezhebî û parçekirinê ne. Tirkiye ji ber ku vê armanca YPG û QSD'ê qebûl nake, planên dagirkerî û parçekirinê amade dike. Hevseroka Meclisa Sûriyeya Demokratîk Îlham Ehmed anî ziman ku Tirkiye dixwaze dest dane ser hinek parçeyên axa Sûriyê û bi vî rengî di pêşerojê de li ser Sûriyê bibe xwedî mafê gotinê. Îlham Ehmed got, Tirkiye di mijara Sûriyê de bi Amerîkayê re nekarî li hev bike. Ji ber vê yekê jî xwe nêzîkî Rûsya û Îranê kir û bi vî rengî hewl dide tiştna bi dest bixe. Lê ev şaşitiyekî gelekî mezin e. Hevseroka Meclisa Sûriyeya Demokratîk di dawiyê de bal kişand ser têkiliyên wan yên bi Rûsyayê re û got, Rûsya car carna li gorî berjewendiyên xwe nêzîk dibe, carna jî xwe vedigire. Min hêvî dikir ku em bi Rûsyayê re têkiliyên baştir û mayîndetir danîn. Hê jî ev hêviya min berdewam dike. Yek lîstê mufawidîna ê ku heya bi niha zelal nebûye.